Rojek ji rojan dema ku rewş baş bibe, em ê li paş xwe binerin û em ê serfiraz bin ku me gav paş de neavêjin. Ev gotina Şehîd Hevrîn Xelef bû. Ji dosyekî taybet silav ji bo we guhdarên hêja û guhdarên ezîz. Careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Guhdarê me em di meha cotmehê de ne. Meha ku êrîşên dewleta dagirker li ser xaka me tê de nehatin rawestandin. Bînerê me di vê mehê de jî salvegera du jinên qehreman, du jinên tekoşer yê ku ji bo xizmeta vî welatî bê navber tekoşiyane û canê xwe jî feda kirine. Ew jî Şehîd Hevrîn û Yadê Eqîde bûn. Bînerê me di dosya me îro de em ê derbasî gel malbat û rêhevalê wan bibin. Bi hev re helwest û nerîna wan di salvegera şehadeta wan de nas bikin. Belê guhdarên hêja ji xwe meha cotmehê ji bo gelê Kurd meheke ku êş û azarê wan di vê mehê de careke din nû dibin. Ev êş jî ji em bibêjin komploya ku li ser Rêber Abdullah Ocalan hatî destpêkirin û em bibêjin ji êrîşê li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya, ji dagirkirina Serêkanî û Girêspî, her wiha ji hedefgirtina jinên pêşeng mîna Yadê Eqîde û Şehîd Hevrîn ku em bibêjin di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de roleke sereke lîst bûn, lewma jî bûna armanca dewleta Tirk a dagirker. Em ê vê mijarê bi berfirehtir bi Yadê Esma re ku yek ji rêhevalên herî nêz ê Yadê Eqîde bûn, her wiha em ê helwest û nêrîna wê jî di derbarê meha cotmehê bi giştî de nas bikin. Yadê destpêkê ji bo te dem baş, serê we jî sax bê. Yadê min got jî ku meha cotmehê ji bo gelê Kurd meheke pir zehmet e. Him komploya ku li ser Rêber Abdullah Ocalan hatî destpêkirin û bi berdewamkirina wê êrîşê li ser herêmê. Em dikarin bêjin ku berdewamkirina van êrîşan dixwazin komplo nû bikin ne tiştekî tesadufî ye. Ji xwe em bi xêrhatina we jî dikin. Em gelekî kêfxweş bûn îro wan bîr anîn û Cihekî em kêfxweş in û me ji bîr nakin, cihekî em xemgîn in, em kulê xwe nû dikin. Ji xwe em wê qopla ser Rêber Apo em şermezar dikin. Di heqê Rêber Apo û dewletê dinyayê de wextê lê bûna Dorayî bû xelekek ji çember ji Îsraîl bigire û hilfê NATO hemû dewletê dinyayê Ku xwekirina yek ji bo Rêber Apo bidine dewleta faşî, dewleta hov û ne bi şetareta xwe, ne bi jêhatbûna xwe Rêber Apo kirina cihê hepsa Îmralî ew hepsa hovana, şofînî kirine wir de. Li wa bûye bela ku kirine wir de jî ne bi destê we ketiye wir de û wê bawer kim ne bi destê we ji wir derkevê jî çiku dewleteke faşî ye. Mislehetê wê, tiştê wê hemû bi dewletê ji derve ve girêdayî ne. Ji ber wilo nebû xwe wilo kiriye. Ji xwe yanî di vê tevgera me, hereketa me de destpêkê jin Rêber Apo kire pêşeng, kire şervan, kire siyasetmedar. Ew jina ku di binê xênî de ti dernedîtin, Em e civak nedît, em kolê malê bûn, yê civakê bûn, yê malbatê bûn. Rêber Apo ew sînor jinê re qetand. Bi keda wa hevalê me yê Golçiya berxwedanî dikirin. Yekemîn heval Sakîna jî em bîr tênin. Yekemîn jin nav tevgera me ya Apoçî de wextê ji heft kesa Heval Sakîna jî nava de bû ji bo jinê dîtibû jin gelekî zalim ye, jin zilm û zor ser jinê ye. Ji bo wilo bû hevala Rêber Apo ya yekemîn. Ji bo ew sînorê jinê girtî rabê, jin jî mafekî wê hebê, jin jî xweyî helwest bê, xweyî îrade bê. Gelek sewratê me rabûn. Ez ê lê vê mînakê dibêjim. Gelek sewratê me rabûn. Ew maf nedane jinê, ew heq nedane jinê, jin ma kole. Leyla Qasim mînaka wê jineke ji başûrê başûr bû. Leyla Qasim şehîd ket belkî ew însanê hezara wî çaxî tevgera me nebû. Hezara navê Leyla Qasim rakirin maalesef wa bi xwe ew Coş û ew moral neda Leyla Qasim. Leyla Qasim şehîd ket û kesî dewsayê nereşe çeka wê. Îro ez ê bê Zîlan û Birîtana wan nake. Ew hêrsa Leyla bi xwe girtin û çûne çiyayê azad, xwe di nav eskerê dijmin de teqandin. Yanî jin. Dewraya em bêjin dîroka jinê xilas nabe. Kesî xwe di ber pêxembera de jî tine nekiriye, neşewtandiye. Di ber Rêber Apo dihê însanê me camiî, seydelî, jinê miseqif xwe di ber Rêber Apo de zanîbû. Hebûn û tinebûna me mesîrê jinê li cem Rêber Apo e. Wextê dîtin Rêber Apo dîl hate girtin, jin dinya nas nekir, dinya li ber çavê tarî bû. Got firseteke dîrokî ye ji me re derketiye, rêberekî halo pêxembera jî jinê re ev ket nekiriye. Îro bê Rêber Apo heta gava niha jî em dibêjin wê jiyan li me heram bê. Wê ti care em nabêjin em ê jiyaneke xweş jiyan kin. Heta Rêber Apo zîndana faşî, zîndana xwînmija Erdoganê serokê DAIŞ xilas nederkevê wê jiyan me heram bê. Ji ber wilo. Me got ku di vê mehê de jî du jinên qehreman bûna armanca dewleta Tirk. Her wiha jina ku ji bo tenduristiya gel di wî çaxî de xebat dikir, Çîçek Kobanê jî ku heya niha çarenûsa wê jî ne diyar e. Û niva kiryaran bi taybetî dayikeke weke dayika Eqîde ku dayik jî bû. Ruxmî temenê wê jî bê navber tekoşiya û kar û xebata meşandin di gelek saziyan de cih girt. Herî dawî jî ji bo ku silhê di nava civakê de ava bike, ji bo ku xweşî û wekheviyê bixe nava civakê de kar û xebat kir. Lê bû armanca dewleta Tirk. Hûn wek rêhevalê wê di vê derbarê û di salvegera şehadeta wê de çi dibêjin? Xwe em şehadeta hemû şehîdê xwe yê Tevgera Azadiyê em bîr têne em bejna xwe li ber tewênin. Şehîdê me yê vê meha Bi zat heval Eqîde û heval Evrîn ez wê pev re jî êvarî em çûn em heval Evrîn em li şehîdlikê bûn dîsa wa roja şehîdê me gelek çêdibûn wa roja şerê Serêkaniyê dest pê kiribû û komê çete jî weke dibê li derdora me tişibûn bi rojane me şehîd oxir dikirin. Eyn di wir de di wê lehzê de berî Evrîn şehîd bikevê em merasîm hebûn roja berî Evrîn şehîd bikevê. Kongra Star hat got kî ji we çê Serêkaniyê? Lê ez wê li cem hev rûniştî bûn bin wa dara de. Yanî ew ez çim jî ez bê qeyl wê dê li hêviya min e. Ez wê di bin wa dara de me çixaret vexwarin û me bêhna xwe ferad kir, me kul û derdê xwe digotin. Me her tika destê xwe rakir, me got em diçine Serêkaniyê. Ez bawer dikim hêm negihane malê. Em rêkê de Hisan got Evrîn bi rê de çûye karê xwe şehîd ketiye. Êvarî Eyhanî ştexilî çiqa em şoş karê xwe hat got hazir bin em ê çin cim dayika Evrîn yadê Suad me got temam em hazir in. Eyn me çû ew ji derê hewşa wê rakir. Yanî weke yeke herê bêjê ez ê îro sibe şehîd kevim. Mesîrê şehadetê bû rêya serê kaniyê. Yanî mertalê zindî pişt giriya YPK û YPJ'ê dikirin. Mertalê zindî bû. Ti sîleh li milê wê nebû. Bi rê de got em gola îro meşa ciwana ye. Ciwan derketine çalakiya xwe. Behsa serê kaniyê sibe me re milet herî nekirine. Min gotiye min got min vê neqlê naçin ez jî nerehet im piçikî. Bila mînê cara werê ala tur mihazir in. Em çine Efrînê, em çine Kobanê. Daxuyanîk li Kobanê bû. Ez wê pev re di kursîkî de em çûne û hatine nîvê şevê em gihane malê berî nem gelekî. Efrînê em ti sê cara çûne em yanî em tev de pev re bûn. Yanî ew hevaltî rastî heval em niha hene ez dibêjim ez nikarim zêde hevaltiyê bidim ew piştî wê re. Ji bîra min sanîkê jî naçe bawer ke. Yanî salê notî ve em cîranê hev bûn. Min zarokê biyê xwe re şîr dan, em weke malekê bûn. Ew çû malbata xwe miftê xwe dayîne cem min, ez çûme derekê miftê yanî weke mala xwe yanî xwe jî bawer nakim ew bawerî û sîqet hebê. Em gelekî bi hev ve girêdayî bûn. Salê not û yekê de yanî me bi hev re em bûne cebhewî. Em çûne paleyiya, em diçûne hemû dera em bi hev re bûn. Yanî em ji hev qut nebûn ebeden. Berî werê vê hara me, ez jî ji wir hatime vir, ew jî çû hareke dî. Gola me ew xanî firot. Min got çima? Got sebra min tê de nayê. Divê şaraa te tê de ez ji wer me yê şarayê. Girêdanê me gelekî hebûn pev re. Rastî şehadetayê gelekî ez asirîm. Ez pê gelekî min giran bû. Ji xwe mistewa şehadetê tiştekî herî ezîm e. Hemû kes nikarê herî şehîd bikevê. Hemû kes nikarê berê xwe bidê wê rê. Bi sedê jina di vir de bûn. Min hineka milê xwe daba milê wê, gotiba em jî bi te re êne. Em ê berê xwe dine mertalê zindî bû û li ser me mecbûr bû îro em ciwanê xwe YPJ û YPK xwe parêzin, ciwanê xwe parêzin. Gelek insana ew rê giran bû, bi wa zehmet bû, nikarîbû wî barî ragirin. Wê xwe ji tekî rastî nedigot wela mala me heye û zarokê me hene û yan ez ê ez ê karê xwe sist kim yan ez ê biçikî ihmaliyê ximê de. Li ku dê dihate xwestin nîvê şevê çalakî kiba me elm dehev em derketin wê çalakiyê. Yanî me tirs û tiştê wilo nizanim nedikete serê me de. Me anî derê malê de anî. Dîsa got, Heta derengî şevê wê deng ji min dişiyand, min jê re dişiyandin. Yanî min teredid bû. Geh digot ez ê çim, geh digot ez naçim. Yanî weke weke tiştek werê pê çavê wê zanibê wê çi û şehîd kevê. Heta tişt li wê hebûn. Çûbû xweha wê li gundekî bû. Çûbû emanet newê, xirat newê danîbû wê nefsa wê şevê de. Gelek wayê şevê belkî nede keçikê me yê pejê jî mêvanê bûn. Mala wê vekirî bû ji hevala re rastî. Rojekê nego oh to an min nîne yan ez istiqbal nakim yan û di her du malbata de jî yê hevjînê wê jî û malbata wê jî her du dostê me bûn. Her du dostê vê herakê bûn. Belkî ne bi dilê malbata jî bû ew kar dikir. Lê bes xwe dabûyê de digot yanî mirin careke bila wê carê jî li hem mînaka me bû. Mo carekê dimirê bila wê carê bi şeref û namûs bê. Bila em dilê xwe mirteh kin, em zemîrê xwe mirteh kin, em bêjin me tiştek ji bo welatê xwe, nasnama xwe Zilm û zora li ser me tê meşandin me daye. Me ew demîr mirteh dikir, nefsiyen em mirteh bûn. Yanî tu bêjî rojekê jî ji xwe saziya me ya silhê li vir bû. Me kiribû berdevka lijna silhê. Tê meclisê sibî ji mir lê da. Got em neçin. Dîsa sibî jî min got no. Min got vê neqlê em naçin. Yanî şekirê min wa roja bûbû 500 min nikarîbû ez biherikim got zêl wa de me bela hevala. Wê girt eyn bawer kim yê hevserokê wê jî pêkhatiyê me yê ereb e Ebû Nadir. Got Muhammed nade tu nayê Rasil Eyn min got ne min gotiye hevala Eqîde em naçin em ê cara werê. Yanî qey qedera wê wilo bû diçê saet yek merasîmê hevala Evrîn bû. Min nizanîbû çi wan. Negotem ez ê çim jî ji bo ez dilê me reht nebê. Ez çûme ber Foxê ya komînê min got ka Eqîde got re nehatiye. Yanî em ketine Tel'a Celo de em çine şehîdlikê min jêr lê da dîsa ser xeta Sûrî. Min got li kî dê got li Temer. Min got li Temer çima? Ne rê ne dûr e. Got rewş ne baş e li vê dem hemû sekinandine. Ji bo wê grûp hev re bikevine serê kaniyê de. Bawer dikim hê heval Evrîn xilas nekiribûn merasîmê wê hê milet bela nebûbû. Eyhanê Bakirem got were serê kaniyê milet şehîd ketiye. Got va zaro me re tişteqin mê wan li kî dêne gotiye em li şehîd dikêne. Dibêje veke cirreş e erdê dirêj kiriye. Cih de yanî kete dilê min de. Min got ew e. Bawer ke min reqema kesî li Harî gelek çûbûn. Hevalê me yê pêkhatiyê Ereb, cîranê me. Min raşte telefonayê lê da. Wextê min telefonayê da xariş şertî bû yanî weke bêj nebe. Bêj wela Eqîde şehîd ketiye. Yanî emela xwe qut ke. Wilo jî min li ber xwe da. Ev ji vir ve diçê serê kaniyê Roza jî YPJ bû ji wir ve tê. Şehîdlikê min dît keçik. Min got te ciya xwe dît wela min pev re şitaxinî. Min got ya te çû serê kanî werê xaltikê gotiye ve em diçin. Yanî xwe aciz jî dikir digot bê yê fermandara xwe rêvebiriya xwe Roza çûye serê kanî. Yanî nebû kelem zarokê xwe re. Nebû ku ez nahêlim hûn tevlî bin, rewş ne baş e. Yanî ji binî ji binî yanî ez uslûbê wê rastî gelekî bi herakê re alîkar bû. Ji xwe mal mala kiribû mala partiyê. Em nikarin vê ji binî di heqê heval Aqîda de em deyndarê wê ne. Û me jî soz daye weke jin, weke hevala wê. Ew karê wê di mala gel de, komîta me ya silhê de heke wê nîvrê hişt, heke Pirsgirêk jî di wir de min re çêbûn, heke acizî jî çêbûn însan e. Ez sûretê wê dimeyzênim, çiku min soz ser sûretê wê daye û di merasîmê wê de min gotiye ew cihê te nemênê vala, wê nemênê vala, bin çi şert û merca de bê, çiqa ez êşê bikişênim jî weke jin, ez li wî sûretê mala gel ve daleqayên dibînim, dibê qey civata min e, ez wê em mişkilê xelkê hil dikin milet, ew tê bîra min. Hemû tiştê min ji bîra min diçe êşê min. Ez dibînim min soz jê re daye. Ez ê çilo li soza xwe xweyî nederkevim yan ez lê bi qul bim. Wê ti car ez ji xwe neyê ji bîr kirin. Wellahil ezîm miqedesata û bi xwîna wê û hemû hevalê me. Berî di şeva min di xew de dît. Min de got ey hanî jî. Min got lo milet hemû rûniştê min digot civîna em çê dikin. Min digot pişt pişt yê got civîna çê dikin pişt waye. Yanî min digot nav me de ye. Vijê nayê ji bîr kirin wê newê ji bîr kirin. Çiku me tev de me sondek xwaribû bi Rêber Apo û şehîda re. Bi rojana em wê sonda xwe nû dikin. Bi rojana em soza xwe nû dikin. Em vê heta damarek laşê me digerê. Heta em karibin em ê tekoşîn bikin. Heta Rêber Apo di wê zîndana faşiya de ye, wê rûniştin ji me re eyb bê. Çiku şoreşa gela, bihara gela, şoreşa Rojava jinê re bi jinê hate navkirin. Em jî sozê dine hemû jina û hemû dayika û şervanê xwe. Em ê li ser piya bin, qada bin. Heta yê wek heval Eqîda û Evrîna wê hebin şehîdê me, wê neyne ji bîr kirin. Berê belkî şehîdlika me çar kes tê de nebûn. Hevalê Cîhad di not û niha de wextê serokatî hatî girtin, xwe li Amûdê şewitan tirba wî tenê li wir bû. Deka îro meyzên geça. Îde sînor nema nihêta dirakin. Ev qe berxwedaniya ku em welatê xwe ji komê çeta û ji qirêja em xilas bikin û em ê şehîda din şehîda me wê neya ewl bê neya talî bê û piştî heval Aqîda re gelek dayik şehîd ketine. Heval Aqîda moral da gelek dayika, rê ji gelek dayika re vekir. Em jî ser wê şopê ne. Em sozê dine we ku em tirs û û paşvegerandin wê ji me re eyb bê. Çi ku wê çû mertalê zindî bû, çû piştgeriya şervanê me. Em jî wê sozê nû dikin ku em ala tul qada bin, ew tirs nekeve dilê me de û ew paşvegerandin jî nekeve mejiyê me de. Em ê li qada bin keça min. Em sozê dine hemû şehîda, em sozê dine Rêber Apo, em sozê dine malbatê xwe yê şehîda, zarokê şehîda. Em ê li piya ser piya bin ji bo yî em xwestekê şehîdê xwe pêk bêrin. Çiku hevalê me şehîd dikevin dibêje em deyndarê welatê xwe ne, miletê xwe ne. Em jî wê soza xwe ala tûl dubare dikin, em nû dikin. Yê wek heval Aqîda wê newê ne ji bîr kirin. Ew hevalek em ne herî herî kevn bû. Em li ku dê ba milê me lev bû. Tê bawer kê ez ê vê mînakê bi çikî vegerênim. Belkî mijar ne ya Efrînê we. Di cara ez wê carekê ez çûma Efrînê cara dî ez wê di cara pev re çûn. Destê min digirt got em û te heke pev yanî teyare ser serê me re bû sanîkî jî teyare nedihate xwarê. Sanîk çiye jî hewlo nimiz bû. Digot ji bo yek em şehîd bikevin em pev re bin. Sanîkê jî em ji hev dûr nediketin. Cihê me di ber hev re bû li wa da li wa çola li dera di wa medresa de di bin kona de. Me çiku soz dabû. Ew soza xwînê me dabû. Ew soza ku ku bîr û baweriyê Rêber Apo bi jinê hatî me ew soz dabû û em ê li ser wê sozê. Em ê kar û xebatê xwe jî kin, em ê berxwedaniya xwe jî kin. Çiku soz ne hewan te ye. Berxwedanî jî ne hewan te ye. Hemû kes nikarê bikê. Û ev însanê ku îro di Rojava de banga min ji hemû dinyayê re, banga min ji Rojava re û mît û ajanê tê de ku ku însana bi sed dolarî, 50 dolarî hedef digirin, di hizûra we de em wan şermezar dikin. Wê tekengî bê mesîrê we ê, wê mesîrê pîsa û xayîna xwefirota û sîxura jî wê ê. Çiku Ji Efrînê bigire Girê Spî û heta Serêkaniyê bi destê xwe firota hate ji destê me derket. Bi destê xayîna, bi destê kurdê ajan, bi destê însanê ku xwe firotî 50 dolarî xwe bêmebde kirin, kengî ma bê mesîrê wayê, kengî ma bê ew ser wê ser wî mebdeê xwe namînin. Û saeta xwe serkeftin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo.